Bîne derkeva zîketa Mira bijeva xuşka mira ger û teala hatiya Wara delala mira wara. Hindava bîra Elû Enter li qeza Telehfer dayikeka Êzdî ya banî bab û birayên xwe diketin û dibêjît, Rabin ji binê vê bîrê eger hûn mirîne yan sax in. Ela mare bidîne Ey delale dilê miro têre xuşka xwe Ay xuşkê rebelê. Amadebûna nînerê serokwezîrên Iraqê û dam û dezgehên peywendîdar, Prosesa heldana laşên nava bîra Elo Enter de hate kirin û li ser her hestiyekî nîşanekê danin û hêdî hêdî wê hestiyên kuştiya nava bîrê de kom dikin. Rastî heta nûke em nizanîn li gorey raportên dezgehên ragihandinê belav kirîn wesa diyar dibît zêdetirî hezaran şehîdan Hene ji pêkhateyên Turkoman û Êzdiyan. Li paşerojê piştî testên DNA bo evan laşan dihêne kirin, dê diyar bît ev rûfate yên kê ne. Rastî nûke hestiyên van rûfata têkel bûyne û keftîne ser êk. Welakin em dibêjin ekber eded ê Êzîdiya ye. Rojeke bi tenê hevsed Êzîdî ji Qizilqeyo Kesir Mihrab anîn kirnê de bilîzafe îla ê dike daxilî Telafer de xêrî Qizilqeyo û Kesir Mihrab ew jî anîn hemû li vê bîrê werkirin û kuştin. Sedan jinên Êzdî li derdorên vê bîrê kom bûyne û her êkê dastaneka mezin li pişt heye. Leyla Şemo çendîn wênên kuştiyên nava vê bîrê da bi bejna xwe ve daliqandîne û hewar diketin kanê mafê van kuştiya. Navê mî rê bû min nizanî zê ê me ser vê bîrê û val û pol û poşman vegerîm. Îyalê mî tîre, keça me, xeswa me, xezûrê me, kes û xweyê me hemû li vir deyne bi deh sal ez tiştekî jî nizan. Mala me çû mîratê. Mala me çû mîratê xwedê 54 ji mala me nedixwayne tîreyne. Em pol û poşman vegeriyan. Va me Êzidiya em Em Êzidî însaniyetê dixwazin û em rastiyê dixwazin û em heqiyê dixwazin. Me divî ê ev wiha kirîn ê destê wî di van şoxla de hebe rojekê li mehkemên Mûsil bêya mehkemekirin û em bibihinin em heqê xwe ji wan bistînin. Bîra Elo Enter li sala 2014 de çekdarên DAIŞ wekû goristanekê bi kar tîna û her kesê li wê deverê kuştiba, Êkser laşê wî dihavête di nava vê bîrê de, lê wekû tête zanîn ku zorbey laşên vî gorê bi kom êzdî ne, beşekê kêm Turkomanên şîemezheb in, ji ber ku rêja here zor êzdî hatibûne kuştin li wê deverê û wî serdemî. Kawa Omer Dengê Emrîka, Qeza Telehfer.